nûke dengekî lê deyn û dê piştî hingî li ser axivîn. Kak Reşder dengê Îdrîsî lê de li gel sekreterê wî Xalidî. Îngilîzî dizanît? Ez bawer dikim. Îngilîzî dizanî, erebî jî dizanî, kurdî bêje bizanît an nizanît. Ji kurdî wî zeîf e beramber erebî û îngilîzî we. Ne ne. Willa. Allah Xalid wellahî te xwe çet xwe nehêla ve elê. Ne ne willa min xwe kuştî bes wê ji çi bikin ma heta tu neyê ve nebînê we na Axir ves hûnê te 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 fiset girt heta axir roj min tu ker kirê wê rojê ku min ge bo bi xwe axir tingî tu pîçek defa. Ew îşa muhîm bû rastî. Axir ves heqîqet e divê tu bizanî ez pê nastim tu ser şêran. Tu zanî hende tiştê xweş e rastî hemûya pêwîstiya pê hende ye qurban. Heke min he başî kir he baş kir ke te çi nego min xeletiya kir te serê min kuta ve min zeq nabînî çi şolê dî bikem eve dê. Ê ji xwe zeq kurt heta nike te çi baş kir nûke nûke te ve êk kir eve min gote te dest xweş ha aha xelas û çû. Bêje era îşte. Wallah. Erê baş em pirsiya nekim te hişt şükür şükür şola ve çile hat hişt pare. Wallahi qurban em li hêviya pare xwedî pare bêtin min dê çêbîtin. Ma qakê de kabra bo pare ew pare ku yê cilk û tişta da û wergirîn dê hendekî li wî pare dê hinêrîn bo vê şerîkê ev şerîke dê vîzayê bo me dawenamê bo me hinêrîtin. Vîca ku dawename hinart em dê pare xwe wergirîn eve carekê li kabra çunke êwe dê heta vîza nehêtin ew ji pare nadem dê. Kî dibê tu vîza neyînî Çîrvan? Bele. Ya bi vîzayê bîn ne bila vîzaya xwe bînî te bi pare dem. Heh pare çend tişt çendê muhîm e Xalid. Erê bi Xwedê. Erê walayi muhîm e. Ê wekî wekî Bêçare tu biya te te qewle hendek tişt vê hele bînê û ne hendek pare. Aa ez înin tu zanî ez heke ez hebî tolan pê ve mirdin. Ez heke stock marketê min wekî me danay şerîket neftiş û roja e'lan ken ez teqrîben dê du heta heta du nîva kem. Yekser wextê ku wextê ku axir man ez dizanim hîle ez dizanim dê çi bîtin zûtir dê kirm û dê me derê. Wextê ku heke heke çûne ser heta hindê dê kêş me derê dê ke me keş. Xirê dê în me Kurdistanê dê şol pêkê. Zor e baş e wala. Bijo bes heke. Çünke mesela nûke min bi xwe teqrîben 900 hezarek milyonek kir bû wextê ku stokî Googleê çû xwarê min li dest da. 20 hezarekî may he he 40 hezarekî may. Wija ez min ê têlay çünke bi xebere diş nef serê wija noza belê ma mexsed ke yani ez çare nakêşme derê pareyê dêv kênî ka di çil ê be. Bes ev e ew ya dîş çi dibêne Xwedê. Xelkê zorê dawet dî bo min diketin. Em dikeyn he bibênî nabît nabît nabît. Ezim da ser çin çünke hindî tu xelkê dinê dawakarê zor dibin. Hin dawakarê zor dibin em şermizar dibin. Vêca Axir ma ez evî dûmakî min çi dawakarî qebûl nekirine. Erê wila çend dane ve qurban. Ê bes min xira gotê ne ne ne. Ah dewa got ne bes divê careka dî ez derûnişme ve min xira telefonê bo kire ew ka we xezir me lê wergirtî min careka telefona bo kiriye ve min ê we gotî bira nabîtin hey tu dê telefona kene bi bera bira îlacekî lê bike mane nizan me miş hoyne em hoyne vîco keyfa te şe. Heskê ma divane dib kobûnevê bi tişte vî carê bas ken qurban. Kobûnevê ew ê dike. Şexsê merbût bi vê şol mesela yekî wekî aramoy wan kala xwe kî ew ê me dê bîtin yê ew behs ken Xwedê tiviya tiviya behs ken tiviya behs ken belî tiviya sistemek xalit parekî tiştekî ez zor dê nerehet bim tiviya bideynê. Her tiştekî kêm. Ez nedem 2000 dolar heyvin. Tiştekî kêm tu zanî. Bo aramoy? Ah. Wallahi qurban ev xwe dê taban pê xweş bî bo te şol ketin. Vica nizanim yani ku te dê mustamir bo vebirin. Çünkü axir tu hêjta mustamirin lêre qurban. Tu mesela çend heyva carekê tê ve. Da carê hû bo me şol ket xeda xwe dê çi ka axilê te birî. Da maweyekê şol ket bi salekê. Heke te dîtiye baş e, hêdî hêdî mesela dê hevkin heta tu tê eve paşî wekî gotî dê paşî ofîsa xwe jî hevîtin dê heke tu pêk carî hatiye ve. Heke ez pêk carî hatime ve ez dê şerîkekî çêkem ku baştirîn şerîke bît. Erê wela qurban. Ez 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 dê ez dê. Tu zanim qurban me tu diya xaneyek li wê de hebî heke me xaneyek heba mesela dê pê simke aramayî wan rûnên li wê de îctîmaa bikin ew dike bikin bo me ji xweş dibe li dervey hewşê Ka kes bi te dike me ve. Kamin kamin dê bû te keme ve dê bû te keme ve. Baş. Ewa teja xişket min eziyet min ewa hemiya goya xudayê ewa hemiya goya xudayê taban ev Xalide sekreterê İdrîsî bû piştî ngê dijî zanî ku gelek pare jê dizîn yanî diziyê dizîkerî diziyê dizîkerî kirî ê bêca qebîl naket girt quta tezîb da derê xist welhasil wez'ê gelekî xirab e nûke yanî hema da kuşt bes paşî nekuşt li vêre Berê xwe de dîtina Îdrîsî. Çi dibêjîtim? Min hinte Stark marketê teydin, yanî marketê teydin Ewropayê dikirîn. Li Ewropayê dikirîn û şerîkata naftê dihêm vekem Kurdistanê û min li Googlê sehmê dikirîn. Bes ez ê xisaret bîm. Min 900 heta milyonekê nedayne pê bes hemî hemiyê min zarar kir tenê 20 hezarê jê mayî 20 hezar dolarê jê mayî. Yani ev pare wisa zexe behsê marketa diket, behsê şerîkata diket, behsê tişta diket. Baş e Nehîbe ye, Ferhûd e. Yani berxwedê parê xwe çawa êşta Êşta ji mêje ye yê beriya Ewropa û marketê pê ava kîn û kompanyê pê danayîn û sehmê pê kirîn û heta dîbayîkê. Yanî di vî dengî de vî dengî de diyar bîtin kanê tumuhê wî, kanê hîvê wî, ewê wî çend mezin in ku bibîte kesekê biznesmenekê mezin û milyarderekê mezin. Tu çê bîye ne muşkîl e. Bes çi nabê tu li ser hesêba miletê xwe biyê? Çi nabê tu li ser hesêba xelkê hejarê Kurdistanê bibîye biznesmen û pare û lêk den û biben û bidizin û biben newêrê va şûla pê bikin. Yanî eve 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 cerîmeka mezin e eve nayete qebîlkirinê. Ew mal ne malê hewa ye, ew pare ne parê hewa ye. Xwedê tu wêrê de behs diket. Yanî xewnê tu wî danara kompanyaya behsê Google diket, behsê Stark Marketing xwe diket. Yanî gelek tişta dibêjî din. Behsê ew diyê jî diket ew kesekê aramayê wextekî hatiye Kurdistanê gel Evîn Asûyî. Behsê wî diket ku 2000 dolar heyvê bidenê nizanim çi bikin. Yanî hindek nehêniyê tu sed ewî dê eşkera diket. Li vêre wek min destpêkê gotî Naverok tiştek e û mesela teknîkî û îxtiraq tiştekê dî ye. Eynî di vêre jî van sihbeta diket ku xewnê tu gelek mezin in. Xewnê tu ew bibîte milyarderek musteqbelî de zengîn bibît ser hesêba miletê xwe. Yanî ne bi rêkê şer'î, ne bi rêkê şer'î. Ev alê têja em dê.